Tiştekî din ku her kes li bendê ne ji min bibîsin, Konferansa Niştimanî ya Kurdî ye li Rojavayê Kurdistanê. Ev demek ku em her behsa wê dikin, ha îro çêdibe, ha siba çêdibe û kengî çêdibe, li ku derê çêdibe. Roja wê diyar bû. 18 vê mehê roja înê wê konferans li Qamîşlo were sazkirin. Tiştekî din, wê çend kes beşdarî konferansê bibin? Kesên ku yanî delege di konferansê de cih bigirin hejmara wan 300 kes e. Ji aliyên cuda cuda yên siyasî, yên kesayetiyên serbixwe ne, civaka sivîl e, di konferansa niştimanî de wê partiyên Kurdî hemû tê de beşdar bibin, kesayetiyên akademîk wê beşdar bibin, saziyên civaka sivîl NGO di konferansê de cihê xwe digirin. Hevserokê Hevseroka PYD Perwîn Yûsif ji medyaya nêzîkî partiya xwe re got, Rast e roja sazkirina konferansê 18 mehê roja înê ye. Heta niha binêrin ENKS zanyariyan li ser konferansê nade, nabêje ew ê beşdar bibe, beşdar nebe, wê kî beşdar bibin, çend endamên ENKSê wê ji aliyê ENKSê ve beşdarî konferansê bibin. Bi rastî em nizanin yanî me ji gelekan ji wan berpirsên wan pirs kiriye tiştekî nabêjin. Lê 170 kes wê nûnerên Partiya Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî bin ku weke PYNKê tê naskirin. Yanî PYD serkêşiya wê dike. Mesela partiyên din jî hene ku beşdar dibin. Partiya Pêşverû ye, El Wehdê ye, Partiya Wîfaq e, Tevgera Xwebûn e, hinek aliyên din yên siyasî ne. Ew ê jî di nava Konferansa Niştimanî ya Kurdî de cih bigirin ku 18 vê mehê roja înê wê çêbibe.